Dîcle Ehmed, rojnamevan û edîtoriya Ajansa Hawar li Kantona Firatê. Niha dema me re behsa siyaseta desthilatdara bikê destpêkê. Yekser her desthilatdarekî yan jî her kesî ku dixwaze were ser hukm gelek rêbazên cûr be cûr dide meşandin. Ji bo wî gelî bi xwe de bide girêdan. Ji bo berjewendiya xwe bi ser bixe gelê wê derewî cî ku desthilatdara xwe ser ferz dike bike alî xwe gelek rêbazên şerê taybet mirov dikare bêje dide meşandin. Yê ku destpêkê civak pê ve girêdayî çi ye? Çand û ziman e. Ev çand û ziman biriya çi tê kirin? Eger hêzên desthilatdar yan jî hêzên hêzên hegemon ku dixwaze cihekî desthilatdar bikin, biriya çi ev şer dide meşandin? Şerê çandî û ziman û ol dide meşandin, di riya ragihandina xwe re ev şer dide meşandin. Mînakê her berbiçav dagirkeriya Tirkiyeyê. Yanî berî ku cihekî dagir bike yan jî berî ku cihekî desthilatdara xwe serfiraz bike yekser reklama xwe dike li ser ragihandinê xwe. Ew ragihandin çi ye? Mesela niha ragihandinê dike alavekî ku şerê xwe bide bi serxistin yan jî şerê xwe bide çêkirin. Li gorî xwe ragihandina xwe dide meşandin yanî li gorî xwe polîtîka xwe dide ferzkirin ser wê civakê. Yanî bi şerê taybet yanî bi riya ragihandina xwe yanî qaşo ji bo ku bike xizmeta Kurdan qaşo yanî gelên ku di wir de Bakurê Bakurê Kurdistanê de jiyan dikin bide xapandin qaşo nûbeşên Kurdî bi zimanê Kurdî yan jî çanda Kurdî ser ragihandina xwe ser malperê xwe dide şixulandin, dide bikaranîn. Lê bes ew zimanê ku di ragihandinê de bi kar tîne li dijî civakê aslında bi kar tîne. Mînaka her berbiçav yanî qenala TRT ye. Siyaseta ku niha li Tirkiyeyê tê meşandin eynî tişt niha li Sûriyeyê jî tê meşandin. Rejîma Sûrî tenê siyaseta xwe qetilkirin, qirkirin, talankirin, revandin, tecawizkirin, êşa ku li gel ser gel tê meşandin di ragihandina xwe de ev tişt dernedikete pêş. Veşartî bû yanî. Yanî tu dinêrî meselen li Şamê teqîn çêbûye, mezere çêbûye, qetlîam hatiye çêkirin, hilweşandin hatiye çêkirin. Dema tu qenalê wan vedikî kêfxweşî heye, qaşo tiştek li Sûriyê tune ye, tiştekî navê xwe şoreş tune ye, tiştekî navê xwe şer tune ye, demar tune ye, koçberî tune ye. Ser ragihandina vî rengî derdikeve pêş. Piştî ku desthilatdara Şamê em ê ji hikûmeta Şamê hat hilweşandin, hikûmetekî veguhêz hat şînê ya bi serkêşiya Ehmed Şera, ragihandin careke din kete xizmetê wan a. Mînakî her berbiçav mesela qetliamê ku di Sûriyê de dane meşandin li ser Elewiyan, li ser Durziyan, li Swêdayê çi dan jiyan kirin bi ser gel, qetliamê ku kirinê, êşa ku da jiyan kirin bi gel, Di ragihandinên wan de dernedikeve pêş. Him jî niha serrastkirinekî di ragihandina wan de tê çêkirine. Em behsa yanî rêxistin em bêjin ragihandina me behsa sîstema demokratîk dike, sîstema jiyana hevbeş dike, sîstema ku her kesek bi zimanê xwe xwe îfade bike, her kesek bi çanda xwe jiyan bike li ser axa Sûriyê, dixwazin wê siyasetê li dijî me yanî bi kar bînin. Li gorî rêbazê wan lê bes bi zimanê me meselan dixwazin vî siyasetê bidin meşandin. Ew ji diriya çi re niha tê nîqaşkirin ku di malpe di televîzyona Sana de him jî malper him jî ajans yanî him radyoyê xwe de jî him televîzyonê xwe de jî him malperên xwe yê tura civakî jî dixwazin bi zimanê kurdî Ji bo ku bes tenê me bixapînin, Bakur Rojhilatê Sûriyê bixapînin, bi zimanê kurdî niha nîqaş tê kirin ku wê bi zimanê kurdî beşekî wê hebe. Ew siyaset jî eynî siyaseta TRT ye. TRT bi zimanê kurdî ye lê bes xizmetê hikûmeta em bêjin di xizmeta dagirkeriya Tirkiyê de. Ev jî eynî tişt wê di xizmeta desthilatdara Şamê de be. Yanî tiştê ku li ser erdê diqewime şiklek e, tiştê ku li ser ragihandinê tê çêkirin em bêjin tiştekî cuda ye. Dixwaze yanî bi riya çanda me, çanda kurdî, bi zimanê kurdî gelê me bixapîne. Ino vaye em jî binê em jî wekî win dixwazin em dikin lê bes di bin tawlê de jî ne eynî tiştê ku diaxivin. Ragihandin yekser ên ser zimanê dayikê zimanekî pir dewlemend e. Çanda me dewlemend e. Gelê me jî îna di wê ferqê de ye. Ez bawer nakim gelê me di wê xefkê keve. Ji ber ku ragihandina ragihandina esas ya demokratîk ragihandina azad ragihandina me ye. Di zimanê me de em zimanê ku bi kar tînin, zimanê erebî em bi kar tînin, tirkman, em ê çerkes, ermenî, her ziman cure ziman di ragihandina demokratîk ya me de heye. Her pêkhate xwe di wê zimanî de dibîne, xwe di ragihandina me de dibîne, xwe îfade dike. Li ser ragihandina me çanda yekbûna gelan, çanda sîstema demokratîk, netewa demokratîk ku pêkhateyên di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin, Elewî ji nav de, Dirzî ji nav de, pêkhateyên Sûrî ji nav de her kesek di ragihandina me de xwe dibîne. Ji ber wê jî belkî em dibînin jî pir caran Hevalên me ku reportaj çê dikin, dixwazin di riya ragihandina me dengê xwe bigihînin giştî, dengê xwe bigihînin dinyayê ku li ser erdê tiştî ku hikûmeta demkî ya Şamê ku ser wan dê meşandin, dixwazin xelasiya xwe bi riya ragihandina me de dibînin. Ino banga xwe ji ber ku em ragihandina azad, ragihandina rastiyê em radigihînin û di oxira wê de jî yanî em divê em dengê rastiyê ne duh em bêjin duh bîranînên hevalên me şehîd bûn yê ku di oxira dengê rastiyê de jiyana xwe ji dest dan di oxira çand û exlaq û zimanê dayikê ku xwe feda kirin bi dengê xwe bi kemîreya xwe ku bi qelema xwe têkoşîn kirin û şehîd jî ketin duh bîranînên wan bûn gotina me yekser Ragihandina çi ye? Derxistina dengê rastiyê, dengê berxwedana gel. Ê mixabin yanî Sana jî û Meyadîn jî û gelek malperên Sûriyeyê dî jî ne dengê gel e û ne dengê şoreşê ye. Dengê hikûmeta desthilatdar e. Tiştê ku hikûmeta desthilatdar dixwaze ew belav dike. Tiştê ku gel jiyan dike birçîbûn, tîbûn, talankirin. Yanî min got jî tecawizkirin, hilweşandina malê wan, yanî her tiştê wan ê ku xwe re bûnê ser ragihandina wan dernakeve. Gelê me jî bira nekeve wê xefkê, xefka dijminê yanî nekeve kê. Hikûmeta demkî ya Sûrê rûyekî veşartî yê Tirkiyê ye. Yanî Tirkiye wan bi rê ve dibe. Û ez barim ji gelê me vî tiştî baş zane yanî zane çi û gelê Sûrê jî eynî tişt zane çi tê ser wan tê meşandin. Belkî hûn dibînin jî mesela gelek kes li hember hêza hêza em ê ji desthilatdar re dibe yanî hem li li sahilê jî gelek xwepêşandan hatin derxistin, jin xwepêşandan kirin li Swêdayê jî. Yanî her kesek li dijî vê desthilatdarê derket yanî. Wê derê em bijin yanî gelê me bira baweriya bi ragihandina azad hebe, bi ragihandina ku dengê wan derdixe heye. Û em jî amade ne ku em dengê Sûriyê ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê dengê Sûreliyan, dengê êşa ku jiyan dikin em ê ragihînin.